Silav û rêz, xîşket min birat min hêm xêratin ser çawa û ser seran pê xweşhalîn dubare hatîne hizûra we. Birayet min, xîşket min, bernamê me ev şev e li accountê min Mekî Revend tête belavekirinê û li Tevda Press li YouTube, Tevda Press Facebook, TikTok Tevda Press, Instagram Tevda Press. Hêvîdar im hîn hemî par vekin, share bikin, belave bikin. Û spasî hewa dikeyn bo harîkarê xwe hem ya her wisa ez bêre hez dikim destpêkê li ser xalekê birawestim spasiya wan kesa dikim yên ku harîkariyên madî virê kirîn bo Tevda Press destxweşiyê li wan dikim spas bo wan her wisa ew harîkarî hindek ji wan yê tatîn bo Malbatên zîndaniyan ew jî me bi emanet girt dayne kesekî ke li Ewropa dijît û ew kes wê harîkariyê digehînite hindek ji wan malbata. Em nizanin ka çawa digehînî, çi ne û çend in û ez rastî elbet em ê nizanim lê em digehînine wî kesê ew ê pêwîst. Ez destxweşiyê li wan kesan dikim ku yê Destê harîkariyê dirêj kirî bo malbatên zîndaniyan. Xîşket min, birayet min, ezîzêt min hîn gela xêr hatin we hemiya dît. Heyva hilbijartinê li Kurdistanê bibû eku bi kurdî dibêjin Şama Şerîf. Ew heyv berpirsyar me dîtin li kolan ew li mal ew li ber dergeha û ezîme û xwarin û erzankirina penzînê û kehreba 24 saet û heta dîmahîkê. Helsûkewtê wan li daîran gel hawlatiya gelekî modern û demokrasî bû û muhîm hemiya jî zanî xelkê jî zanî ku ev ev heyve ye û piştî vê heyvê dê deblî înne xarê û dê kene fitarî wek hemî cara. Û hemiya dît hilbijardin xilas bûn nebûne 24 saet ser xilasbûna hilbijardina dûbare penzîn giran kir dûbare kehreb Nema û dubare wanî ev ev tiştê hîn bînin ev ev seh sal e dubare hatine fi wicûdê û tenê ew heyv bû. Yanî xelkê me yê geştiya radeka hişyariyê dizanîtin ku ev ev ez bo hilbijarine başûra dikin. Ev e propagandê di hilbijartinê ne û tiştekê dî nîne lawa jî sizaya wa daye pêtir ji nîvê neçûne hilbijardina û dengê xwe neda. Ev e ser vê xalê ez hez dikim bavim. Lê xaleka diya giring bû mesela bihayê tiştî. Ez hez dikim bi hewa hemiya bêjim xwişkêt min birayêt min. Hikûmeta me va tişta nabêjît bi wê net muhîm in jî. Em ên Ewropa dijîn û em ên Ewropa dijîn vî tiştî dizanin. Wextê korona çêbî gelek serokêt welatê cîhanê got serdemê berî koronê wekî serdemê korona nabît û serdemê koronê wekî serdemê piştî koronê jî nabît. Guhrankarî dê gelek hêne kirinê di gelek ciha de. Helbet em ê bînin ku korona ya bi dîmayîk ve tê ji ber ku vaksîn gelek welata rêjeyeka geleka bilind ya danayî. Lê hawlatiyên Ewropa bi giştî nuke yê dizanin ku guhrankariyê têne çêkirine ew jî guhrankariyê bihayê tiştî ne. Tişt yê giran bît. Yanî ji xanê bigire, cilkî bigire, ji trombêlê bigire û heta dîmayîkê. Tişt yê berev giranî çît û giran giranbûneka ne ya biçîk belkû ya ku mirov ferqê pê diket. Her çende li va welata yanî ne wekî Kurdistanê ya tu bi şevek û rojeka sed ji sedî serê zêde key yan 50 serê zêde key lê em ê dibînîn li Ewropa hemî tişt 10 heta 15 sedê yê hatiye nirxê wî yê bilindtir lê hatî yê yê giran bîn. Ev ê di Ewropa dijîn hemî dizanin dema çine sîkê tiştî dikirin xarin bît, vexarin bît, cilik bît, trombêl bît her tiştekî bît tu bikirî bihayê wan berî eger tu nêzîkî berî salekê bikey 10 sedê heta 15 sedê yê giran bît. Teban ev ev rêjeyek gelek e bo Ewropa ji ber ku her sal tişt giran bît vêre bes Prosenteke du ne, sê ne, gelek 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 bîşte pênc prosentî. Heke heke ew jî hinde tişt giran bin û bi eksa wê gelek tişt erzan jî dibin. Bes ji ber ku korona û zerera koronayê ku bi xelkî geştî û ekonomiya cîhanê geştî tişt hemiyê giran bî. Li Kurdistanê jî çaverê bin. Taban ev pêla giranbûnê dihête hewayî çiku tişt mewadêt ewilî ew tiştêt ewîn hemî ji va re tên û berev Kurdistanê diçin. Dê gehine hewa jî dê tişt hemî giran bît. Yanî çawa bijim ev trombêlê li vê re giran bîn. Parçên trombêla yê giran bîn. Tu sabxê bikirî li mala xwe bide ya giran bî. Tu xanê bikirî ya giran bî. Tu jilikî bikirî yê giran bî. Ev giranbûna li Ewropa dest pê dike, dê jûr de hêt dihête defa jî. Hikûmeta herêmê van tiştan nabêjî, bi wê na muhîm e jî. Ji ber ku muhîm parê wan bigiheyte wan ya hizba û diziyet xwe bikin wekî dî çi li xelkê têt na giring e amûjgariya xelkê jî nakin ser vî tiştî. Ez li vê re dibêjim hewa hîn hemî çaverê hindê bin mixabin mixabin ku dê tişt Gelek tişt giran bin. Rast e nûke penzîna giran kiriye îhtîmala sibehê erzan ke bes sibehê tu baş bizane ew birincê tu dikirî dê giran bît, ew zeyta tu dikirî dê giran bît, ew cilkê tu dikirî dê giran bît, ew parça mobayla tu dikirî dê giran bît, her tişt dê giran bît ji ber ku giranbûna van tiştan li seranserê cîhanê dest pê kir eve jî derencamên nexweşiya koronê ne. Welatê varayê dibêjin tişt dê giran bît û wî bo xelkê rond ken ka dê bo çî giran bît, sera çê giran bît, ji ber çê giran bît. Vîca ez hez kem ez hewa agahdar kem ser vî çendê ku dê giranbûnek hêtin û hesaba dê xwe bikin û bizanin ku dê rûberûyî bihayê tiştî bin ku digiran. Xişkek min, birayek min, ezîzek min em dihêne ser babetê azadkirina zîndaniyên devera Behdînan. Teb'en we hemiya dît mamosta Bedel li gel pênc hevalê dî hatine azadkirin. Li vê re ez silavê xwe digihînme wan, çavên wan maçî dikim û dibêjime wan hîn kesên qehreman bûn we xweragiriyek nîşan da. We xweragiriyek nîşan da û hîn nehatibûne zîndanîkirin sera diziyekê, sera tiştekê xirab. Belku hewa Gelek şewa mamosta bûn, taybetî mamosta Bedel ke mamosta bû daxwaza mûçê xwe yê kirî. Yanî tiştekî xelet nekiribû beraber vê desthilatê. Id çû dewamê sih roja id viya wek her mamostayek serehîvî meaşê xwe wegrît. Lê vê hikûmetê meaş nedidan. Ev ê dijî her wesa daxwaza mafê xwe û mafê xelkê yê kirî. Daxwaza kursîka Mesûd Barzanî nekiribû, daxwaza kursîka Mesrûr Barzanî nekiribû. Ev ser tiştekî rewa. Dengê xwe bilind kir û nerazîbûna xwe diyar dikir. Heqê wa û mafê wa bû. Lê heqê vê desthilatê nebû, mafê vê desthilatê nebû ku tu van kesa zîndanî keyî. Yanî zîndanîkirina van kesa ji destpêkê û heta dîmayekê teedayeka mezin bû, xedreka mezin bû. Ji ber ku evan çi xeletî nekirîne, yê xelet hikûmet e. Hikûmet ya xelet kiriye. Ara ku tu biçî bo êkî paletiyê bikeyî, Êvarê bêje ka parê min, şîna parê te bide te, te bikete zîndanê ve. Bizzabit eva vê hikûmetê jî wa kirî. Eva hemî karmendê di hikûmetê bîne û di hikûmetê meaşê dime, hikûmetê min kîne zîndanê ve. Bêja evan ser qeziyekê bû, qeziya heqê wa ye, mafê wa ye û hatibûne zîndanî kirin. Ew zîndanî di heqêka mezin bû, zulmeka mezin bû. Salek û sê hêva me netêve, zulmeka mezin bû. Muhîm nûke hatine berdane ev kes e, ez hêvîdar im ev mebde û ev bîr û bawerê ku wan sera wan ew îdîa ku hatine girtinê berdewam bin ser yanî heqê wan bîye çi tiştê xelet nekiriye ez li vê re silavê xwe digehîmê û destê te wan û çavê te wan maçî dikim û dibêjime hîn birayê me ne û hîn ezîzê me ne û ez li vê re hêvîdar im. Û carekê ez vê saftê dibêjim ku hikûmeta herêmê bi xwe da bişît. Taybetî partî, taybetî Mesûd Barzanî û kurê wî bi xwe da çûnekê bikin. Evan kesên hewe zîndan kirîn her hemiya azad kin. Ji ber ku evan çi guneh nebîne, evan çi xeletî nekirîne, yê xelet hîn bûyîne, kesê dî nebîne. Evê hikûmetê xeletiyê dikirîn, partiya xeletiyê dikirîn û yê bi xwe jî nûkeya îtîrafê dikin ku ewa xeletiyê di beramber vî xelkî kirîn. Û xelkê hê ciza kirin dengdanê jî. Ji ev girtina van kesa ez bi tawan dibînim. û daxwaz dikim bihêne berdanê. Me ji destpêkê gote hewa. Wextê hewa ev kese girtîn û ez divê re nûke bi lawê cara xwe yê dibêjim hewa. Erebî dibêjin li kulli fi'lin reddu fi'l. Her kiryareka tu bike ya tund beramber wê dê kiryareka tund bê te kirinê. Tu xeletiya bikey beramberê te dê xwe nerazî ket û xeletiya te qebîl naket. Tu şeqekê li êkî bidey ew êk dê şeqa xwe li te vegerînît. Ev e qanûn e, ev e jiyan ya vî rengî ye. Destpêkê me îtlayfet xwe da babetê gendeliyê, babetê terora siyasî û gelek babetê dî me belavet kir. Gelek babetê dî me belavet kir ke ew babetê me belave kirîn rastî bû hemiya hebû. Rastî bû hemiya hebû û hewa bi xwe jî gelek fayde jê dît. Taybetî ez dibêjime Mesrûr Barzanî. Mesrûr Barzanî gelek fayde ji layfet min re dîtî. Gelek xeletî di nav xwe de dîtin kesê negotbûnê û wa jî nedizanîn. Bi rêka layfet min dizanîn. Û geştine wê heqîqetê. Lewma ew tiştê me kirî em lê peşîman nînîn û em ê berdewam în û hînê dibînin jî. Girtina va çalakvana û nehêlana parêzera ku biçine def û tundî li gel wan helsûkewt kirî û bêminetiya vê desthilatê beramber hemî çalakvanên dî Netîca wê ew bû, me jî babetên xwe guhartin beramber wan. Me jî hindek babet behs kirin ku me nediyan em behs bikin. Bes me dizanî dê bi va êş in, dê bi va aciz bin va babeta. Û me behs kirin. Û ev e mafê me yê rewa ye ku em jî behs kein. Tiştê dî hebûn em bêjîn, wan nebêjin nûke. Bes zirûf Hewa gehatine hindê ku em hinde tişta behs bikin ku bi rastî pê aciz bibin. Çêdibît me xwe nêzîkî xetê sor kiribît. Lê em wî mafî deyne xwe em van tişta bêjîn. Ji ber ku hewa hemî dergeh girt bûn. Dinya alemê ku te hewa van kesa azad kin xeletî nekiriye Xelkê azad dê azadiyê xwazît. Xelkê bawerê demokrasiyê hey dê daxwaza proseka demokrasî ket ya azadane ket. Lê hewe guhê xwe da Qadir Qeçaxekî û Elî Teterekî û Elî Ewniyekî û hîn guhê xwe bidene wan û hîn li ser înada xwe berdewam bin dê Gotinêt me û helsûkewtêt me û bernamêt me û ew tiştêt em belave dikeyn dê li gorî vê înada hewa bin. Dê li gorî vê ret vê fi'la hewa bin ewa hîn beramber çalakvana dikin. Û me kirin jî. Û tiştê me gotî me got. Û tiştê me hereşe dikirin ku dê bêjîn me gotin. Ew zîndanî kirine, kirine sicnet înfîradî ve, em çûne şûret hewê Kurdistanê ve me albûmê hewa înan. Hewa nehêlin muwacihe bêne kinê, me tiştê hewa yê taybetiyê şexsî înan û me eşkera kirin. Hewa şiyanek hebît me jî şiyaneke heyî. Hîn şên tiştekî beramber vî xelkî bikin, zulmekê bikin, em jî şên bi şêwazekê dî beramberê ji vî xelkî bikin. Hewa pê aciz kin, hewa pê bêşîrîn. Ez nabêjim vêre kiyê serkeftî bû kiyê serkeftî nebû. Bes ez vêre dibêjim ew mafê hewe daxo em jî wî mafê deyne xwe çawa bergirê ji xwe bikin. Ew mafê hewe daxo ku hîn zulmê bikin, ku hîn xelkê bigirin, ku hîn xelkê eşkence den, ku hîn xelkê îhane kin. Divê hîn wî mafê bidene me jî xwe çawa em dê berevanê ji xwe bikin. Û em berdewamî ser vê berevaniyê. Hewa hindek çalakvan berdan. Ez te ku destxweşiyê li hewa dikim. Lê ez pêngaveka baş dibînim. Ku hevîdar im pêngavê dî jî dîfra bihên. Ez di vê re spasiya xanimekê dikim. Ew ê xanimê guldengê min e û dibînî jî. Ez destxweşiyê lê dikim. Ez dibêjim pêngavê te pîroz in. Destxweşiyê li te dikim. Ya berdewam be. Kes neşêt kesê xilas ket. Kes neşêt zarbekê lê dî te bêjî tu nînî û ez ê heyim. Nexêr. Ew jî hey, ez jî hem, ez jî heme. Kes neşêt bêjît ez im û tu nînî. Em hemiyet heyn û em hemît mewcûd în û ev Kurdistane milkê te tinê nîne, milkê me hemiya ye. Me hemiya mafê di vî welatî de hey. Berovajî ve te mafê vî miletî hemiye ve sih sal e tu wê dixwî. Ji ku ez têm daxwaza mafekî biçîk dikim tu min bike zîndanê ve, eve eve tawan e. Ji ez destxweşiyê wê xanimê dikim, ez navê wê nabêjim, ez spasiya wê dikim ku li dev vê xanimê eqlî seytare kir ser hindek hest û boçûnêt yêt neyêt ciwanêt hindek kesan. Eqil divêt hukmî biket, ne kerb û kîn. Ji eqlê vê xadimê diyar e yê şaye hindek hestêt kerb û kîn yêt hindek kesên dî. Dest xwe şêr te dikem, di va pêngavê xwe de berdewam be û spasê te dikem. Hemî tişt qabilî çareseriyê ne eger niyeta mirovî ya paqij bît. Eger mirovî vêt başiyê biket û eynema tu niyeta te hîle û hewale bin, niyeta te ya xerab bît, niyeta te ya baş nebît, çêdibî tu bo serdemekî bi ser bikevî, çêdibî tu bo Çend sala xwe bi şêx xwe ragirî dê berdewamî tu neşê bideyê, dê kevî, dê kevî. Ji ber ku evê hîl û hewale dikin û evê evê teedayê dikin di nav hemî mileta de daymen kêmasiyeke biçîk e. Kêmatiyeke yanî nisba wê îhtîmala 10 sedê bin. Notiş sedê ji mirova, ji beşerî, ji mileta xirabiyê naxwazin. Divê xirabî hebî, divê bi aştî bijîn, divê bi azadî bijîn. Babetê zîndaniyê bi Behdîna hewa dît, derencamê wê çend xirab bûn û dê xirabtir jî lê in. Ez vêre va bername xwe dahatî de dê li ser hindek babetê diyê cuda axivim. Ez dê şansekî te me Hindek amûjgariyet hindek kesên ku dilsozê vî miletî ne. Ez dê behsê babetê diyê gendeliyê kem, mixaderata kem, talanê kem, terora siyasî kem. Tiştê şexsî tiştê şexsî yê tewa çanta min a tijî ye. Ez dê nûke wê çantê girim û ez behs nakim. Da em bizanîn ka dê ev pêvajoya gehîtekî lê, da em bizanîn ka dê ev niyetêt ku hindeka yê di baş diyar kirîn dê gehine kî lê. Lê li vêre ez xalekê dibêjim, yarîkirin bi hesta xelkê sernagirît, yarîkirin bi çarenivîsê xelkê sernagirîtin. Bihêlin xelk azad bijîn, da hîn jî di azad bin. Bihêlin xelk bixwin, da hîn jî şên bi zikekê têr bin bin. Elmana gotineka hey, ez ê wê gotinê careka din jî bêjim ev e. Dibêjin ger te bibe tu bijî, tu bê tu bihêlî xelkê din jî bijît. Ger te bive tu bijî, bihêle xelkê din jî bijît. Eger te nehêla xelkê dî bijît, Tu jî neşêyî bijî. Ev gotineka Almana ye, ez zûrê pê mucib im. Ger hewavêt bijîn, bihêne jî milet da bijît. Bes tu nehêlî milet bijît, tu jî neşêyî bijî. Ez dê bi vê gotinê dîmayî înim babetê xwe yê ser zîndaniya Behdîna. Hevalê têja, hevalêk min, xwişkêk min, birayêk min, ezîzêk min dihêne ser babetê mixaderata. Helbet mixaderat yan madin hûşber li hemî dinyayê, li hemî cîhanê qedexe ne. Madên hûşber, muxaderat, komelgehê gelekê meziniyê têk dayîn. Mirovê têk dayîn, gencê têk dayîn. Hevalê têja, hevalek min, xwişkek min, birayek min, ezîzek min dihêne ser babetê mixaderata. Helbet mixaderat yan madên hûşber li hemî dinyayê, li hemî cîhanê qedexe ne. Madên hûşber, mixaderat, komelgehê gelekê meziniyê têk dayîn. Mirovê têk dayîn, gencê têk dayîn. Malbatê wêran kirîn. Xelkê hatiye kuştin, xelkê nesax bî, malbatê wêran kirîn. Jin û mêrê jêk vekirîn, zarokê hatine kuştinê. Madeke zorê xirab e. Hindî bêjiyê xirab e. Ne bes fîşek û sîleh xelkê dikujin, belku muxederat û madên hûşber jî bi sedan hezaran mirovê dikuştîn. Belku malbat yê têk dayîn, belku gelek caran gundekî xirab kirî. Ez hêvîdar im, ez hêvîdar im. Em hemî pêk ve dijî vê şûlê bi razîn, karînana madên hişber êk û dijî wan bazirgana bi rawestîn ew ê vî karî dikin. Helbet li Kurdistanê hîç kesek neşêt bazirganiyê bi madên hişber neket eger berpirsekî hikûmetê yan berpirsekî hizbê gel danebît. Bêyî wan çi kes neşên bike. Bike jî dihêne girtin û rêkê naderê. Eve çend sal e madên huşber muxederat ya destê çend berpirsa de. Ji bigire ji neqilkirina wê, veguhastina wê û kirîn û firotina wê û firotina wê di nav bajêrî de û li hemî ciha de. Hemî bin çavdêriya hikûmet û hizbê tête kirinê. Ev bernameya min gelekî dirêj e. Beşekî dênoke bêjim, beşekî di helqeka dî de bêjim. Teb'en mêjûya muxederata li Iraqê ne geleka mezin e. Ji ber ku ew 35 sal e Seddam Husênî hikûm kiriye Iraqê. Bi rastî Mesela muxederata gelekî tund bû li ser muxederat eger li Iraqê êkî vegirtban yan êkî bi kar înaban yan êkî bazirganî vekirba îdam bû. Seddam Husênî îdam kir. Lewma heta 2003 li Iraqê û heta 91 li Kurdistanê kesê nezanî muxederat çi ne. Tiştekî xerîb me gulê bibû. Bes me nedîtbû ji ber ku îdam bû. Lê mixabin not û êkê serhildan çêbû û êk ji destkeftên Partî Demokratî Kurdistan ew bû ku madê hûşber û muxederat înane di Kurdistanê de û xelkê me fêrî vê şûlê kir. Û eve hemî xelkê Behdînan, hemî xelkê Kurdistanê vê rastiyê dizanît. Serhildan çêbû, êk ji destkeftiyên vê serhildanê mixabin, ne destkeftiyê belku malwêranî ye ku Partî Demokratî Kurdistan bo me înayî, ne bes dizî û gendelî îna, belku muxederat jî înane Kurdistanê. Teb'en Partî ne bes noto êkê de aşûre kiriye. Eger bêne mêjûya Partî Demokratî Kurdistan ji dîmayîkê di salê şêstê heta 74ê heta aj betalê karê muxederata wê kirî. Karê muxederata wê kirî û bi fermana Mela Mistefayî ke Îsê Siwar Wî demî berpirsê Berwarî Bala û Zaxo bû. Îsê Siwar hat bi teklîfkirinê ji layê Mela Mistefayê Barzan ve ku karê bazirganî û veguhastina muxederata biket navbera Iraq, Tirkî, Sûriye, Libnan. Dîmayîkê şêstê ya heta 74ê Partî Demokratî Kurdistan fermana Mala Mistefayî û bi. Serperiştî ya Îsê Siwar ev tişte yê hatiye kirin li Kurdistanê. Teb'en Îsê Siwar hêza pêşmergeyî ya bi kar înayî û şebekek çêkiribû, şebekek çêkiribû ya veguhastina mixederatî û ya kirîn û firotina mixederatî ji ber ku hakimê mintiqê bû ya Berwarî û Zaxo çekdar û pêşmerge li gel hebûn, ew pêşmerge û ew çekdarê li gel hatibûn bi xeyala kurdayetiyê û berjewendiyên miletê kurd û dîfayê ji Kurdistanê bikin. Ne dizanî ku Îsê Siwariyê wa bi kar tînîtin bo veguhastin û bazirganiya mixederat e. Teb'an kesekî heye benê Elî Şengalî siyasetmedarekî Kurd bû. Ez nizanim ka maye sax an ne. Elî Şengalî mala wî ya li Dûrkê bes bar dikim heta du sala jê sax bû. Nizanim ke çi lê hatiye. Di kitêbê xwe kitêbek nivîsîbû. Navê kitêba kitêba wî Bîreweriyet Min. Di kitêba xwe de Elî Şengalî Behsê vê gotina ku min nûke kirî diket û dibêjît. Di kitêba xwe de dibêjîtin ku bi fermana Mala Mistefa Îsê Siwar ev kareyê kirî. Û gelek kesên dî kitêb dinivîsîn îşaretiya daye hindê ku bi fermana Mala Mistefayî bazirganiya muxederata dekinê ji layê Îsê Siwar ve. Taban Elî Şengalî kitêba xwe de behsê vê vî karî diket û nimûnekê Tê de dibêjîtin. Nimûna wî dibêjîtin carekê cara sinûrê Zaxo yê Sûriyê bi zehmet ketibû, layê dî yê Sûriyê gelek seytara û mefreze danabûn, Îsê siwar neşiya mixederî derbazî Sûriyê biket û pê re bibene Libnan. Naçar bîtin ku Hindek ewê wecba bû hatî bete Mîsil û Mîsil bete Rebîe û li wêrê daxilî Sûriyê ket. Teban Mîsil hikûmeta Iraqê welê. Îsê siwar bêre çi diket? Çar pêşmerge hatînît û gel hindek dewara û hinde sindoqê darî çê diket wan muxederata dikete tê de û dikirît û li siwarî wan hêstira wan dewara diket û dibêjte wan çar pêşmergeran berê xwe bidenê. Eve cîhazêt lasilkiyê yêt şoreşê ne. Dihîn van cîhaza dizî ve daxilî Mîsir kin. Rêkê nîşan de dizî ve dê çine Mîsil û Mîsil dê teslîmî filan kesî kin û dê du şeva li gel çin heta çine Rebîe dê bene li wêrê teslîmî hindeka kin. Eve cihazêt me ne yê lasilkiyê ne dê beyne wêrê teslîh kin yê xirabîn em divê çêkeyn. Hişmendiyê xwedîser bawer jê diket. Bawer jê diket ku ev sindiqê nuke va hêstira bar dikin cîhaz in. Nedizanî ku ev sindiqe hemî muxederat in. Ev nimûne ez nuke biha dibêjim Elî Şengalî di kitêba xwe de gotî. Û Elî Şengalî li Duhokê jî bû. Ez nizanim ka nuke çi hatiye bes heta berî du sala jî yê li Duhokê bû. Ev çarpêşmerge çine Mîsil wa hêstira bel û wa sindoqê li ser bûn muhîm bi rê ve berî daxilî Mîsil bin dikevne kemîneka ceyşa Iraqê û têne girtin. Wextê têne girtin barê te wa vedikin wa sindoqa vedikin seh dikin hemî muxederat in. Hemî muxederat in. Ew çar pêşmerge yê di bêguneh yê ku ew tivek rakirî ku şoreşê bikin û kurdayetiyê bikin, yê ku ew bar li wa hêstira kirîn ku dê cihazê lasilkiyê şoreşê rê bere Mîsil bo teslîhê, her çar têne îdam kirin. Her çar ji layê hikûmeta Iraqê ve têne îdam kirinê. Ev rûdawe, ev tişta Elî Şengalî di kitêba xwe de gotî û kitêba wî nûke jî heyî, Bîreweriyêt min, bi erebiya nivîsî. Ev e nimûnek ku Partî Demokratî Kurdistan li dîmayîkê salê şêstê were ev şûleyê kirî, ne ku piştî serheldanê kiriye. Helbet piştî 74ê û aj betal çêbî, piştî 74ê û aj betal çêbî. Çûne Îranê û li Îranê man. Îsê Siwartopya hate kuştin. Helbet partî fêrî bazirganiya muxederiya bî, pareyeke mezin pê ve têt. Quweta hey, neferê teyn, pêşmergê teyn, nizanim ka ew muxeder e. Navê kurdayetiyê dê gelek jara tiştî pê neqil ker, nizanim ka çi di wê de ye. Piştî 75 li Îranê ew dibêjin dubare xwe rêxiste ve çawa em vî karî bikin. Ev çi rêk em bikin. Kesekî heyt benê Hesen Bedû yan Hesûyê Kor yan Hesen Kor bîte birayê Babekir Zêbarî Hesen Bedû Hesûyê Kor bîte birê Babekir Zêbarî Şertê Hindî gerek navê Babekir bên Şertê Hindî ye. Hesen Bedû li Îranê bîte serperiştyarê êkê bo bazirganiya madê hûşber yan muxedder ku çawa ji Efxanistanê bînin û bene Kurdistanê û Tirkiyê û heta Dîmayîkê. Hesen Bedûyî ev şûlet kir piştî 75ê heta sala 1991ê serhildanê. Û helbet serkirdayetiya partî hemaheng bû li gel îlkarê Hesen Bedûyî wan Hesûyê Kûr yê Zêbarî birê Babekrî û beşê parey û faydey bû partî çû. Bû partî çû. Sala 1991 piştî serhildan çêbî û hemî hatine Kurdistanê helbet bû eku dibêjin deşt yan Almanê dibêjin bû Autobahn yan bû ew cadê serê ewê vekirî bû bû ticareta muxederata bû Hesen Bedûyî û xeyrî Hesen Bedûyî. Vêre taban hatine Kurdistanê solte kete tlepî da, deshelat kete tlepî da, hereket dişê pitir ken. Hesen Bedûyî ticaret meztir lê kir. Nîhat hate di nav sohbetê de. Ew û Nîhat û çend kesekê dî bûne bazirganê derece êk li Kurdistanê, ji Efxanistanê bînin bîne Îranê û Tirkiyê û heta Dîmayîkê. Û ev şûleke temen kurekî Babekir Zêbarî jî yê beşdar bû li gel wan. Ew kurê Babekir Zêbarî ew xwe tûşî kêşana muxederî bû. Wextê tûşî kêşana muxederî berî çend saleka dibêjin hind kêşa bû trombêl hajot bû hadîseka trombêlê çêbû mir. Yanî êkî ji xwe xwe bû qurbaniyê vî muxederî. Teb'en wek min gotî piştî natoyekê Sahe bû vebû. Mestir lê hat eger berî bike heyvê 200 kîlo ya 150 kîlo ya 300 kîlo bazirganî pê kir piştî natoyekê got telna. Trombêl serbest daxil bike û serbest bibe û pêşmerge û polîs û asayîş hemê di xizmeta wan de. Ewan dîmayîkê salet nota da Dest pê kir xelkê Kurdistanê jî fêrî karînana muxederî kir. Dest pê kir Mucema'a Tenahiye dest pê kir û di nav wan penahendê hingî ji Îranê hatîne ve li wêrê dest pê kir. Ewan bazarekê mehellî jî vekir. Bazarek nav Kurdistanê de vekir ku cihêlê wan fêrî bikarînana muxederata bibin. Ev e Partî Demokratî Kurdistan, Serokê Partî Mesûd Barzanî berpirsê êkê ye ji vî karî. Ji ber ku beşekê faydey bo wa çû, beşek jî bû Nîhadî bû û bû Hesen Bedûyî bû heta Dîmayîkê. Her wisa li Hewlêrê Dîmayîkê di salê notê de Partî Demokratî Kurdistan madê hûşber yan muxedder gelek bi kar îna dijî neyarên xwe. Bo nimûne kesek yê miarize yê taxvî dikaneka heyî muhîm li desthilatê razî ne ji partiyê razî ne. Da çi ken? Da çire dikan ayî ve teftîş ken? Nîv kîloyekê kenet erdekî da îne derve dibên eve te mixedere dikana xwe bihayî. Ka bira daka te hewar wextê xwe dê mixedere çi hînê te dinya tê ve teftîş ken kî bi tewa xwe neyne ejûr ve. Elmuhîm da ka birayê girin û ben. Te mixedere dikana xwe bihayî. Da ben em êrê mehkemê pê ken û tehqîqê pê ken û çi pê ken da bêjinê were me mixedere dikana te vedîtî. Ev ev nîv kîlo ye. Were îmza bike. An jî dê tehekum qeyd kene ji ve 10 salan, an jî dê çeve ezmanê xwe ke devê xwe da êdî behsê Partî Barzanî nakey. Tu bikey em dê vê qeziyê te nîkeyne ve. Kabira mecbûr e keftê mile çi ket bêbext e ve doçîta mala xwe te xwarê êdî ne behsê partî dikir, ne behsê Barzanî dikir, ne digot ez ê miarizim û xwe bêdeng kir. Kabirayê tombelekê da şite erdekî da tombela wî rastînin teftîş kir 100 gramiş sindiqa tombela wî ne derve. Wa xuya kiriye têra dikere têra ra me dît. Kabira sayiq taksiya diyarê miariz bûye yê axiftî doçin vê bi serî girin. Kabira mamosta bûye mielim bûye doçin wextê çûma dogirin teftîş kin ha alama muxedeş de dît. Eve serçavekê nav asayişa Hevlêrê de bo me got, gotî dîmayîka sala 98ê heta 2000ê zêdetiş 50 kesa me li Hevlêrê yê digirtîn û me tometa muxederata wabû çêkirî, gotin muxederata an kar tînî an firoşî, ew 50 kes hemî ew bin ew ê kesên nerazî, ew ê miarizên partî, ew ê axiftin. Me yê birîn, me tehqîqa gel kirî, me yê gotiye ez malê xwe dê kere devê xwe da here mala xwe tu neçiyê ev e melefê te hemî li devê xwe te îmza kirî ev ê ev ê te ne. Bi ca evan muxederat û tuhma muxederata bû neyarên xwe yê siyasî bi kar tîna. Ji bilî wê ku xelk fêr kirî, ji bilî wê ku ticareteka heram ya qedexekirî li hemî cîhanê dikir, ev kar tîna dijî kesên xwe ku neyarên wan ê siyasî de. Ev jî êk ji wan xala ye ku Partî Demokratî Kurdistan gel xelkê xwe kirî. Taban kesekê dûkî hey û heta nûke jî yê sicnê be. Navê Qadir Kêsteyî ye, ev e 23 sal e sicna zirka be, tometa muxederata. Ev kabraya ne ji dîr ne ji nêzîk peywendî muxederata me nîne. Tenanet miariz bû, dijî partî bû. Dijî siyaseta partî bû. Tuhma muxederata bû çêkir, kire zîndanê me. Dibare îmza ke tu yî. Ez îmza nakim. Ne dê îmza key. Ez îmza nakim, dê dijûr ve bî. Dê dijûr ve bim. 23 sal e dijûr ve. Li vê Qadir Kêsteyî ye. Ne kes lê dipirsî, ne kes êdî behsê wî dike, ne kes bêje bava ve berî 23 sal re bû. Xwe kes nekuştiye. Taban ewî çi eleqe bi muxederatê jî ve nebû. Ev tuhme bû çêkir. Herin melefeyî vekin. Qadir Kesteyî. Taban zîndanî me gotî wextê wan bazarê mehellî vekirî li Kurdistanê û xelk fêr kiriye û bazirganên biçîk ser cadê çêkirin û wî madê firoşneyê got û gelek caran jî digirtin û tînan û dibirin û sicin bi zanebûn ewa kire qutabxana fêrbûna muxederata û ya bazirganiya muxederata. Dadneka kirin kene sicnê ve û di ew sicnê ve hindekê dî fêrî vê şûrê kin. Fêrî muxederata kin, fêrî kirin û firotina muxedera kin û heta dîmayîkê. Dihat bînî sicnê derketin, derê xistin, qezê wan sef kirin, roja paştir te dît yê muxederî li nîva sîka Zaxoyê an ya Amêdiyê an ya Duhikê yê difiroşî divê ketiye di nav xelkê de yê vî şûrê diket. Ev hemî di zîndanê de wek qutabxanek perwerde kirine da kevne di nav vî şûrî de. Ewan viya muxeder kevî de di nav xelkê de da fêr bibin. Çimkû tiştekî xerîb e bo ku melgeha me. Bi vî rengî xelk fêr kirin. Û gelek cara jî. Ew ê digihtin sera muxederata da, da dibîn hinek da bêjin wela sicnê da revîn. Yanî ew hemiya dî 2012 11 sicnî zîndana Zirka da revîn. Gotî welayî nefeqeka kûlê bi keçikî mesafa kîlometrekê bi keçikî û yê direvîn. Taban ew 11 kes hemî ew bûn yê beşê muxaderata. Îca eve gelek cara safqet navbeyna xwe de kirîn, bazirganî navbeyna xwe de êko de kirî, filanî bike sicdê me filanî berde. Muhîm evê şebekê, evê biznesa muxaderata li Kurdistanê geşeka geleka mezin kir. Geşeka geleka mezin kir û nûkeyên hemî jî zanin û hemî jî dibînin. Bazirganiya madên hûşber û muxaderat di nav Kurdistanê de çenda mezin e û çend cehêlet me mixabin yê di fêrî vê şûnê bîn. Ev hemî netîca siyaseta çewta xeleta Partî Demokratî Kurdistan bûye. Eva bi zanebûn xelk fêrî vê dikin. Çiku bazarekê gelekê fayde ye. Bi wan ne muhîm e komelga Kurdistanê çi lê bihêt. Ez dê di helqa bihêt de behs kem, dê biha bêjim. Bazirganên bazirganên madên hûşber û muxaderata hemî berpirsên asayîşê ne. Yên hikûmî ne, yên hizbî ne. Dê bi nav nav êk êk biha bêjim. Mesrûr Barzanî baş ga xwe bidê. Hikûmeta te ye, hikûmeta te a berî nûke. Hîn in, partî ne vî şûrî dikin. Kesê bêlayen û kesê bêhizb û kesê bêpişt neşêt muxederî mîllet Kurdistanê de bifirûşît. Eger hîn şirîk nebin û beşê wî parê bihawe nehêt. Teb'en Ez dê di helqa bê de biha bêjim, xetê serekî yê bazirganiya hera mezin a muxaderata ke ji Efxanistan, Îran, Kurdistan, Sûriye, Libnan, Ewropa. Efxanistan, Îran, Kurdistan, Tirkî, Ewropa. Kîne serperiştyarê wê? Navê te wa çi ne? Kîne dikin dê hemiyê biha bêjim. Her wasa bazarê daxilî yê Kurdistanê ka kîne vî şûrî dikin? Destê kê dane? Her menteqek bo kê ye? Faydê wê bo kê çît? Bo kîş mesûlî çît? Mezintirîn Bazirganî, bazirganiya muxederata ya madên hûşber e li Kurdistanê. Her bû sîka navxweyî û her bû dewletên eqlîmî û bera û Ewropa jî dibin. Teb'en Mesela neqilkirin ya madê hûşber Kurdistanê bo dewletê dewrûber û bo daxilkirinê mixabin mixabin dam û dezgehên Wezareta Navxweyî û ya Pêşmergeyî beşdar in tê de. Wextê du tonna muxederî têt, tombêleka asayîşê li berî bît, êk li dîf ra bît. Hîma heta wê diket. Yanî çi? Yanî hikûmeta beşdar e. Eger hikûmet ya beşdar nebît, dê çawa trombeyet asayîşê berî wa çin? Wextê bazirganek li Zaxo an Sêmêlê bi elenî Muxederî teslîmî hindekê dî diket û ji wan werdigirît û tewzî diket û kes xwe nêzîk neket, mana wê ew e hikûmet şirîka wî ye, mana wê ew e asayîşa wê menteqê şirîkê di wî ne ya bi wan şû diket. Gelek cara hindeka serbixwe yê kirî û yê firûtî gelek bilez yê tatîne girtinê. Yê tatîne girtinê û gahê waya badayî. Yê wê gotiye jî peywendiya bikirî gotiye gotiye me ev bazare bazarê hizbê ye. Tu kî te ji kî ve îna ev e? Û gotî ser min erz ke dê te berdeyim bes were bi me şûl ke. Were bi me kira firoşe. Gotî ez nûkeyê berdayim ez bi wat kirim û difiroşim. Gotî berî nûke min bi xwe dikir. Gotî ez girtim. Gotî nûke ez ê bi wan şûl dikim. Vêca ew ev di filma de dibînên Kolombiya û dewletên Amerîka Latînî ku hemiya reşaşa û xedare heyîn ev ê di mafiyê di mixedarata hema li Kurdistanê jî ew tişt e. Ma ku zêrevaniyê hîmaya Hesen Bedûy kir, Hesûyê Kore kir û înan û birina mixedaratî ji Îranê bo Sûriyê û bo Tirkî kir. Xilas. Dewlet ya beşdar e di vê re de. Hevalê te ji hevalê te birêz heqa bê da ez dê bûn hewa eku dibêjin xerîtê nav Kurdistanê yê Behdîna ka kî li kî lê difiroşît. Çawa ye û çawa ne nîne dê bawa hemiyê bêjim dê bawa behs kem her wesa xebtet reîsî ka kî yê mala Barzan destê wî di nav da ye kî ye wî şûrî diket û li kîş minteqa Kurdistanê têkel dikin. Madey tînin û li wêrê têkel dikin û dirist dikin û çê dikin û pakîte dikin û av dikin û berev derveyê Iraqê dibin. Lê hemî bi awa bêjim wa sîvîdar me sîvîdar me her kesekê zanyarî hebin peywendiyê min biket bi rêka telefona WhatsAppê ew ji me re WhatsAppê ya li ser accountê min peycê min Mekî Revetîn Şên bi rêka WhatsAppê bi rêka Messengerî gelek bi zehmet ez berê xwe dideme tişta Messengerî Rêka WhatsAppê her kesê zanyarî yê zêde hebin şêr bo min virêke. Ez dê helqa dîfra bê dê behs kem û dê bêjim ber ku ev babete babetekê zor tirsinak e, babetekê zor yê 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 ketbîte berpirsyaretiya me hemiya em dijî vê bazirganiyê birawestîn. Em dijî belavbûna Madê mixeder bi rastî ji ber ku eve jehreke ya cihêlê me dikujît, eve jehreke ya malbatê me xerab diket, eve jehreke ya komelga kurdî xerab diket. Dubare spasî hewa dikim ku hîn guhdarê me bûn û dubare dê bijme hewa. Berxwedan, serkeftin, serkeftin, serkeftin û şeva we xweş.